درباره دستسرکردنا فرید آزادی کو جه نوروزه هم آلای کردستان بلند کری هم جه چالاکی نوروزه لدار خسته جو آلی پولیسان هاتی دستسرکردن ترگوتو بیجه که دگل برایس اوین آزاد کو هفجینا فرید آزادیه جه دیاربکر دیکن برایس اوین تو بخیراتی جبو کردستان 24 دست بکیم من نزانی یعنی د نوروزه دا اشیم بجم به میلیونها لترکیه باکوری کردستان تبلی جشن نوروزه بون تبلی آهنگ نوروزه بون آلای کردستان بلند کردن سرودن کردی گوتن چما تنه فرید هات دست سرکن جالی پولیسان با Kurdistan 24 کوبی در خط دانمه و کردن سدما وی کی نوروزا کومل دار خست براستی نوروزا کی نتوایی بو بنرخ نتوایی جلو برگین ما حتی سلوگان ما بنرخ نتوایی ما بین نوروزا خو لبر پیروز کر لبر بی رنگی نوروز بزنا هدیتن پشتی نوروز گلک حوال ما جبو ifade داینه بانگ دوان کرن و ifade وان کرتن وان سا بردان جبرکو دولت سرور دزانه کو ev platform kim zede reveberin bir platform kinin endamên wan kinin jiber wê ji nêzik edîme nas dikin yekser Ferîd Azad her dem nîşan didin hedef dikine hedefa xwe lê em her carî vî yekê dibêjin di platforma gencane Serbixwe da kesekî pêştirîne em bi şewrê xebatên xwe dikin û em bi hev revan xebatan derdixine holê em bi xwe jî hedefdayîna yek ji me vî yekê em qebûl nakin û em hewl didin vê tawanbariyê ji ser platformê re bikin çunkî platform li gor makezagona dewleta Evin xanim ha ew hatiye bin çavkirin de zindanê daye kek Ferîd hin haydarî rewşawîne ew kengî wê serbest were berdan wê rewşawî çawaye dadgeh ya kengî wê di zindanê da wê bihêlîtin we dîvçonkî ji bo vê yekê Bê em ê biçine serdana wê îro ji xwe biryara girtina wî hate dayîn piştê biryarê êdî me nekarî em bibînin bê me biçine ji bo serdanê em ê pêwîstî wî bibin û ji bo dadgeha duyem hê agahî nediyar e li gor biryara dozger ev agahî diyar kirin yani dozger kengê dosyayê dîsa bide berxwe û li serê bixebite wê demê biryara mehkemeyê dide û biryara mehkemeyê demê roja mehkeme ji diyar dibe û tê berdestime yani herikê em dibêjin mehekî du meh dê bikode ev jî dîsa tam nediyar e zor baş e ev desteserkirin yan binçavkirina kek Ferîdî ev dijatiya navê Kurdan û alayê Kurdan têkirin yani wê wiha biketin ku hîn dev ji alayê Kurdistanê berden dev ji kurdatiyê berden dev ji çalakiyên xwe berden helbet armanca wan çavtirsandine armanca wan ew ku Kurdên ku beşdarî vî Newrozê dibin Kurdên ku wan alayan bilind dikin û siruda neteweyî dixwînin wan sloganên Kurdistanî davêjin armanca wan tirsandina van kesan e ji xwe ji bo wî gelek kesan bang wan kirin ku wan bitirsînin diçine digel malbatên wan bang li wan dikin lê ji mehkema ev mehkemeya duyem ev cara duyem e Ferîd Azad tê desteserkirin û davêjine girtîgehê cara yekem çawa hate girtin dîsa çawa çalakiyên me berdevam bûn xebatên me berdevam bûn her wisa dê dîsa berdevam be ji bo me ev çavtirsandin tu giringiyekî wîtune ye em ê çunkî me ji xwe me van tiştana ji me dawî ber çavê xwe wisa derketin vê riyê ji bo me serkev heta roja serkeftinê rawestandin ne mimkün e zor baş e destê te xweş bin evin xan hêvî dikin înşallah di zûtirîn dem da kekê Ferîd bê azadkirin
ئیتر هەنجی بەردەوام بن لەسەر وێ هەست و جوش و خڕوشیەوە هەی ji bo navê Kurdistanê ji bo alayê Kurdistanê ji bo serketina doza Kurdan îtir çi li Bakur be çi li Başûr be çi Rojhelat be çi Rojava be serkeftî bî gelekî spas Em spas derim. tu her hebî hîn her hebin serkeftî bin evîn xan spas ji bo tevlîbûna wan Zor spas.